وڵاتی تورکیا زیاتری 2 میلیون و 800 هزار کەسên mafê dengdanê heyî hebûn. Lê tenê nêzîkî 1 milyon û 30 hezar kesan dengên xwe avêtin sindoxan. Dengên li Almanya bû partiyên bejdar di helbijartinên Perlemanê Tirkiye de çûn, zêdetirî 505 hezaran ji 1 milyon û 400 hezarên mafheyî bûn. Yekîtiya Ewropî û Tirkên Demokrat saziyeke kar ji bo lobîkirina hikûmeta Tirkiye dike, li gorî baweriya wan ev dengên hatînedan rêjeyeke baş e û di bandoreke giştî li helbijartinan bike. Bu 1 milyon oy. Ev milyon denge tevîwan 40 milyonên ku çavare dêkirin li Tirkiyeyê deng bidin dike 5.2 ji sedê û ev rêjeyeke meqbûl e. Dibe ku kêmtir yan zêdetir jî be. Evake dengên potansîl e û dikare di hemû daîreyên dengdanê yên li Tirkiyeyê bandorê dirûz bike. Li gor baweriya çalakvanekî siyasî Bakurî ku xwe jî dengê xwe daye partiyeke siyasî ji her sê kesan yek Kurd e. Her çend merç nîne hemû dengên wan bu partiyên Kurdî bin, lê ew divê baweriyê de ye ku rêjeyeke mezin dê bû du partiyên Kurdî çin. Ji ber ku gelek Kurd li Ewropayê dijîn, li diasporayê dijîn, ez werbarim ku carekî kemîne li vir raya wan tê dayîn. Ji yekî jî bu partiyên giring e tabî. Wek hûn jî dizanin du partî Kurd dikevin helbijartinê. Gerçi ew ki hedef dibe ez ne partîkî Kurdî me, partîkî Tirkiyelî me. Lê xêrcî jî Hek Parti dikeve helbijartinê. Bi dîtina min jî gelek alîgirên Hek Parê jî hene, yê Hedefê jî hene. Bana çûne ser sandiqan raya xwe ji bo vê partiyan dan. Lê nizanim tabî kîjan partî zêde ray digire. Wek ez zanim li derveyê welat nêzîkî milyonek kes gere raya xwe bide. Ji wan milyonan jî sê kesan yek Kurdin ez werbarim. Ew ji raya xwe bidin vê partiyana. Partiyên siyasî yên Almanya xwe ji helbijartinên Tirkiye dûreperist ranegirt û yek ji wan Partiya Keskên Almanya ku hevserokê wê yê bi eslê xwe ji Tirkiyeyê rasterast daxwaz ji dengderên li Almanya kiriye dengên xwe bidin Partiya Gelên Demokrat HDP û helwîstê xwe bi tora medyaya Rûdaw şirove dikin. Weil unsere türkische Partnerpartei, die türkischen Grünen, Ji ber ku Partiya Keskên Tirkiye şerîka me ya û piştevaniya HDP dike, û bi wan re di hevpeymaniyê de ye, ji ber wê jî pir giring e HDP ji partiyeka tenê gîraniya xwe dida pirsa Kurdî û neha ji bo hemû pirsên li Tirkiye heyî kar dike. Pirsên jîngeh, mafên jinan an ku mafên hemû ol û gropên etnîkî. Em dixwazin piştevaniya evê rêbazê bikin û eger HDP 10 sedê derbas bike û derbasî nava parlamentoyê bibe, wî demê rêgiriyê li AK Partiyê dike ku du ji sêya parlamentoyê hebe û rêgiriyê ji sîstemê serokatiya Tirkiye jî dike, ev jî ji bo Tirkiye gelekî giring e. das heißt, die Türkei kann dann nicht ein Präsidialregime werden. Li peyvan zaniyariyên nefermî û ji anketên kompanyayan derbareyî dengên derve hatin belavkirin, 53 ji sedê ji bo AK Partî, 17 ji sedê ji bo CHP, 14 sedê ji bo HDP û 12 sedê bo MHP ne. Dengên li Almanya welatên dinyên cîhanê ji bo Perlemanê Tirkiye û helbijartinên Lwêrê dihêne encamdan ketîne sindoqan da bi firokeyan bo Enqere hatine şandin. Ji encamê wan kî dilxweş û kî xemgîn dibe li heftê Xizîranê di hejmartina giştî ya ku piştî helbijartin li Tirkiye temam dibin dihê ragihandin. Zinaşîno, Rûdaw, Almanya.